به هزاری سالانه درجلات ناوین ده چند و شهرستانیین پای بلند آوا بونه. بتایبەت لەسەر ئەردنیگاریە کەوانە زێرین کوجهەیە ئافراندنا گرنگترین ئامورên ژیانکردنê û ramandêriyê bû. هەروەها جێدەرا پەرگala çand û hunera resen a girêdayî xwezayiyê. Piraniya gel, netew û pêkhateyên vê kevanê niha li Kurdistanê dijîn û bitaybet li Rojavayê wê û li Bakurê Sûriyayê. Çand û kelepûra huneriya zengîn ku nasnameya van gelan e mîna tabloyekî bi reng û xemla kevneşopiyê hatiye nexşandin. Nimaze stran û mûzîk ku ev bi zimanê hezarê salan e dibêje. Efsaneyên berxwedanê evîn û bêrîkirin, sewdana kedîkirina êş û azaran, huner û giya û darên vî welatî ku li beramber tunekirinê xwedalişîne û xwenûjen dike. Çûku her car ew ji xwezaya mirova û jîngehê de jiyaye û bûye kirasê xeyala giyanê erdê û her car xwe ji hestewarî û behremendiya zîndîwerî ya civakê têr kiriye. û ji hemû kevnariya gelan û şaxên çandên hawirdor nameya xwe digire û dibe neynika jiyana hevbeş a pirnetewên Mezopotamyayê. Dengbêjî nora swarekî hestewar ku bi cilên lewendiyê û li pişta hespê rûmetiya xwe yê boz dirûyê şûrkêşên tariyê de bi mertala xwe ya rengereng radiweste. Mayîndekirina nirxên civakê pê re ev huner mayînde bê. Li hemberî hemî rengê çewsandin, qirkirin û destdirêjiya li ser bê. Ev tê wateya çi? Tê wateya ev huner xwaristiye, li ser erdnîgariyê xwaristiye û pêva dîroka va civaka bi xwe re aniye heta vê ser de. هنگی نبود نه مثلا زانوین حتی بنویسن آب اشیاء کنوین بدفعی سینی والی دفعی والی. چون بیکتانی بوزیلت بود. حتی که تش گوند گره گوندگی تمهینا بوز بو بیکه سار که به جان اف سرگوش و دزگین و اف تکر سرگوش و دزگین تکر استقراوی دا و زین لیت کرن. و büyükler sağlık kirin. Lema bece boz böyle ki zinya sakile ki. O ev raki vakti milli demire bu raki bejne bilindo. Peşiye çırafendo. Bece vakti ne ho şehide meçibin. Em bece raki adam her bine ale serheline da. Şavane ya şavane na. O devasta بشكل هذا الوزن. الرسالة وزارة رادلنا أو نشان الصبينة، يعني نشان الصبينة. كوا هالصيادة نشان الصبينة. أبدا.